Dem baş temaşevan û şopînerên me hêja, ez Elî Omer im, yekem xeleka fêrbûna zimanê holendî ji we re pêşkêş dikim. Di vê xelekê de em ê behsa tîpên holendî cûrên wê bikin, çawa ev tîp têne bilêvkirin. Di zimanê holendî de 26 tîpên sereke hene, ji bilî wan jî tîpên pêkhatî hene ku ew jî her du tîp tîpeke nû dirust dikin û dengê wê jî cuda ye ji wa her du 26 tîpan. Serbarî wê yekê di zimanê holendî de yan alfabêta holendî de tîpên dengdar û dengdêr hene, yan jî dengdirêj û dengkurt wekû çawa ew yek di zimanê kurdî de heye. Werin bi hev re yek bi yek tîp bi tîp bi lêv bikin û bixwênin. Ya sereke di vê xelekê de armanc jê ew e ku her kesê bixwaze fêrî zimanê holendî bê, zanibê ew tîp çawa têne bilêvkirin. Fermo kin. Yekem tîp wekû çawa di hemî zimanên latînî de alfabeya wêna tîpa A ye. A, B, C, D, E, F, X, H, I. Tîpa I kurt e. I. Ya, K, L, M, N, O. Ev tîp jî kurt e. O. P, Q, R, S, T, Ü. Ev tîpa Ü eynî çawa di zimanê kurdî de tê bilêvkirin, ev tîp heye, Ü, tîpeke kurt e. Di zimanê holendî de jî tu cudayî navbera wa de nîne, wekî zimanê kurdî Ü tê bikaranîn. Li vir ev tîpa F di zimanê îngilîzî de û pir zimanên dîn de jî ev tîp V ye, lê di zimanê holendî de F tê bikaranîn. Li pêşî de ba me F heye, li vir F yanî ne V ye. Her wiha tîpa W yan W li vir cuda ye di zimanê holendî de tê xwendin yan jî tê bilêvkirin wek V, tîpa V. W di zimanê holendî de V ye. Her wiha X, A, Z. Ev her 26 tîpên sereke ne. Em ê her tîpekê ji wanan jî nimûneyekê li ser bidin da hûn bêhtir nas bikin û di serê we de bimînê. A, Auto, wate bi kurdî otombêl. B, Bal, wate bi kurdî top. C, Sîtrûn, wate bi kurdî lêmûn. D, Deur, wate bi kurdî derî. E, Euro, euro yanî. F, Fîts, wate bi kurdî biskilêt. X, Xêl, wate bi kurdî zer. H, House, wate bi kurdî mal. I, wilo bi kurtayî kîp yanî mirîşk. Yê Yunan wate bi kurdî kur yan jî zarok. K Kamer wate bi kurdî cihê rûniştinê. L Leo wate bi kurdî şêr. M Man wate bi kurdî mêr. N Neus wate bi kurdî bêvil yan poz. O Ox wate bi kurdî çav. P Part wate bi kurdî hasp. Q Quiz Test ango lûxz. R Ram wate pencere yan jî şibak e. S School dibistan. Train bi kurdî em dibêjin trên. Ü Eul wate gund. F Fork wate şok yan çatal. Vey, Wortel, wate gêzer. X, Xylophone, alaveke muzîkê ye. Yoghurt, wate mast. Zout, wate xwê.